Di hebûn û berdewamiya gelan de dîrok cihekî giring digire. Ji bo me, ji bo zarokên me û pêşeroja netewa me divê bi taybetî ji dawiya sedsala 1800 û vir de heta niha dîroka têkoşîna rizgariya Kurdistanê bi baldariyekî cidî were lêkolînkirinê. Helbet li ser dîroka têkoşîna rizgariya netewa me gelek lêkolîn hatine pêkanîn, lê hêj jî gelek nakokî û nîqaş jî hene. Di dîroka têkoşîna rizgariya Kurdistanê de bi sedan destanên qehremanî yên ku rêber û gelê me bi xwîn û canê xwe pêkanîne hene. Ez îro li vir du dîmenên ji vana ji van destana bînim bîra we. Yek ji vana tevgera Komîteya Civakî ya Kurdistanê Azadî ye û bi navekî din Tevgera Şêx Seîd e, yanî Tevgera 1925 an e. Ya din jî Serhildana Agirî ku bi Serhildana Îhsan Nûrî Paşa jî tê binavkirin e. Dema rûxîna Osmaniya de ya jî di nêzîka dema rûxîna Osmaniya de Kurd jî bi hestekî netewî bo welatek azad tê dikoşana û piştê wî çend komele û rêxirav jî dirust kirin. Lê hikûmeta ya jî Mistefa Kemal bi dirûtiyekî li gel wana dan û stand heta ku heta 1923 ku dewleta xwe damezrand. Piştî wî jî wek heta îro ku dibêjin înkara Kurd kir û Kurd Tirkê me yê çiyayî ne. Li ser wî ya di wî demê de du civîn çêbû, yek li Erzurumê yanî konferansa Erzurumê, yek jî Sêwasê. Rêberên Kurdên wê demê her duya jî qebûl nedikirin ji ber ku mafên gelê Kurd tê de misoger nebû. Her wisa wê demê sê ji aliyê sê rêxistinên Kurdistanî ve Komîta Civakî ya jî Îstiqlala Kurdistanê Azadî hat pêkanîn bi pêşwaziya Xalid Begê Cibrî û Yusuf Ziya ve. Elbet bi wan re gelekî têkoşerên Kurd jî hene navê wan li vir in ez hemiyan naxwînim. Di vê demê de Xalid Begê Cibrî, Yusuf Ziya û gelen têkoşerên din amadeyiya serhildanekî dikin. Û ev amadeyî divê pêşî li aliyê Şirnexê dest pê bike. Lê belê ew çax wek Îhsan Nûrî Paşa û hevalên wî li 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 ewkê li Beytû Şebabê esker in, subayê Kurdî ne. Ya jî subayê Tirkan in. Lê li wê nêzîkê 20 25 heb subayê Tirk di nav rêxistinên Kurdistanî de hazir xwe amade dikin ku serhildanekî dest pê bikin. Belam dewleta Tirkiyê ew kata êrîş dibe ser Nastûriyan. Ku êrîş dibe ser Nastûriya, Nastûrî li wê serî hildidin, êdî mecbûr dibin li wê serhildana Beytûşşebab 1924 dest pê bike. Duî ew ew serhildan dibe dive egerê girtina Xalid Begê Cibrî, Yusuf Ziya û gelek kesên pêş ku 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 dixwazin ser ku dixwestin serhildanek mezin pêk bînin. Li dû wî wextê ku evana têne girtin êdî Şêx Seîd bi bi ew dimîne mecbûr dimîne ku ew jî endamekî tevgera azadiye serhildanê dest pê bike. Şêx Seîd xelqê Pîranê ye. Di 1865 de li Xinûsê hatiye dinyayê. Diya Şêx Seîd û ya Xalid Begê Cibrî. Xwişka Şêx Mehmûd Efîd in. Jina Şêx Seîd xwişka Xalid Begê Cibrî ye. Yanî ev her sê rêberên Kurd bi pismamî, bi xal û xarizî mervê hev in. Şêx Seîd di donzdeh meha rêberdanê de ji Xinûsê diçe Çebeqçûrê gundên derûdorê. Di panzdeh meha mehê de li Dara Hînê, 21ê mehê de li Licê, 25ê heman mehê de li Hênê, di sêzdeh Sibatê de digihîje Pîranê. Her ciyên ku ew diçe an derbas dibe, çi yên siwar çi jî yên peya gel bi dil û can pêşwaziya wî dikin. Dewlet li Pîranê proakasyonek çêdike. Cendirme tên ji Şêx Seîd re dibêjin ku di nav mêvan û mêr mervên te de du mehkûm hene. Navê yekî Behrî ye yê din jî Nebî ye. Her duyan jî dibê her du jî sûcdar in dibê tu bidî me. Her du alî li ser wî pev nakin. Dawiyê de şer dest pê dike. Şêx Seîd ji wê derbazê Dara Hênê dibe. Dara Hênê bi rêvebiriya wê di bin serokatiya Feqe Hesen Fehmî de dest bi kar dikin. Tahar Efendî Licî jî di sekreteriya wî de ye. Di navbera du sê rojan de Hêne, Licê, Palo, Erxenî, Maden, Çepeqçûr, Gimgim, Farqîn û gelek bajar û bajarok, gund dikevin bin kontrola hêzên Şêx Seîd de. Şêx Seîd ji dera Hênê, Licê û Hênê, Farqîn, Hezro û ji gundên der û dorê bi hezaran şervanên xwe yên çekdar ve ber bi Amedê ve dimeşin û dixwazin Amedê jî bigirin. Ji aliyê Maden, Pîran, Erxenî û Gêlê ve ji pêşmergeyên Şêx ber bi Amedê ve dikişin. Bi qasî 5000 pêşmerge di roja heftê Adara 1925 an de dor li Amedê dipêçin. Li ser û dora dîwarên Amedê şer geş û gur dibe. Dewlet li ser bircên Amedê top û makîneyên giran bi cî dike û bi kar tîne. Di heman demê de bi Fransiyan re li hev dike ku bi rêya hesin a Nisêbînê ve esker û cebilxane bîne were. Dewleta Kemal cara pêşî li Bakurê Kurdistanê balafirên şer bi kar tîne. Piştê vê serkeftinê tinê Şêx Seîd bi hêzên xwe ve piştê vê neserkeftinê Şêx Seîd bi hêzên xwe ve neçar ber bi Dara Hênê ve vedikêşe û ji wê jî dixwaze di herêma Serhedê ve derbasî Îranê bibe. Di şeva 14 û 15 Nîsanê de bi plan û giliya hevlingê wî Qasim li ser Pira Evdirehman Paşa ku navbeyna Varto û Mûşê de ye tê girtin. Ewana divine Diyarbekirê. Li wê di wê demê de dewleta Tirkiyê ya jî Komara Tirkiyê hikûmeta xwe ew dike û li dij Kurda qanûna qanûnan derdixe ku ku bikaribe ku bikaribe wana Kurda mehkeme bike û ew mehkeme ew heyet ji wê derbazê Tirk derbazê Diyarbekirê dibin. Li li Diyarbekirê ewana dixine sê beş. Di beşa yekem sê kes in, her sê jî hatin hatine bi darvekirin. Doktor Fuat, Şêx Eyûbê Qerebaxçeyî û Hesen. Koma duyem 23 kes in, dîsa ewana jî tev hatine darvekirin. Koma sêyem ku 81 kes in, Şêx Seîd jî li gel wan e. Ji wana 49 hebê wî cezayê îdamê dixwin, du hebê wî yek ku piçûk in salê wan ew kin, ewana efû dibin lê ê dina têne darvekirine. Piştê vî êdî sirgûn û qetliyama gunda dest pê dike. Bi hezaran gund têne rûxandin, dîsa bi hezaran kes qetil dibin û koçbar dibin. Û têkoşîna ew tevgerê jî li wê radiweste. Lê bi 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 sedan pêşmergên Kurd li çiya teslîm nabin û xwe xwe diparêzin. Serhildana Agirî bi navê din Serhildana Îhsan Nûrî Paşa. Îhsan Nûrî Paşa xelqê Bilîsê ye. Ji eşîra Cibra ye. Dibistana leşkerî ya Osmaniyan qedandiye û di nav leşkeriya Osmanî de wek efser û serokatiya alayiyê li gelek ciya kar kiriye. Piştê damezrîna Komara Tirkiyeyê jî heta 1924 an di nav leşkeriyê de maye. Îhsan Nûrî Paşa di dema xwendevaniyê de bi Cemiyeta Bilind yanî Tealî ve Kurdistanê siyasetmederên Kurd re di nav peywendiyê de bûye. Di şerê li dij Êrmeniyan de birîndar bûye û li Sarîqamêşê tê dermankirinê. Di wî demî de bi efserên Kurd yên welatparêz yên ku ji leşkeriyê veqetiyan re re dixwaze saziyekî pêk bîne. Eva digihîje serokatiya artêşa donzdemîn a Tirkiyê. Ji bo wî jî di dîwana herbê de li ser wî doza dostê vekirinê. Di dema leşkeriya xwe de li dij biryara sirgûn û di rê de qetilkirina Êrmeniyan dertê û bi Êrmeniyan re têkilîkî germ datîne. Ku arîşeya Mûsilê rê rû dide, ew wek berpirs li yekaneyên li Bişêriyê tê tayînkirinê. Li wê bi efser Elî Riza birayê Yûsuf re ji bo birêxistinkirina Komîteya Îstîklala Kurdistanê Azadî jî endamê wê ne. Bi efserên Kurd yên welatparêz û serok eşîr û Kurdên naskirî yên welatparêz re dikevin danûstandinê. Ev rêxistinî di 1924 de li Beytuşşebabê dest bi serhildanê dike. Ev serhildan nagihîje armanca xwe. Elî Riza Efendî tê girtin, Xurşîd Begê Hertûşî direve Zaxoyê, Îhsan Nûrî Paşa û hinek hevalên wî jî ji wê derbazê Binxetê û ji wê jî derbazê devera Şingalê dibin. Dema ku Îhsan Nûrî Paşa li Şingalê ye, berpirsên Îngilîz pê re peywendî datînin û jê dixwazin ku ew bi wan re bixebite. Îhsan Nûrî vî daxwaza wan qebûl nake û wiha bersiv dide Îngilîzan, Ez ji bo serxwebûna Kurdistanê têdikoşim, ne ku bibim peyayê Îngilîzan. Îhsan Nûrî Paşa dibihîse ku tevgera Şêx Seîd dest pê kiriye. Yekser ji wê bi Rasim Beg û Tewfîq Cemîl ve pêşî derbazê Rojhilat ji wê jî têne Bakur li mala Osman Beg ji eşîra Mîlan dibin mêvan. Li wê jê re dibêjin ku tevgera Şêx Seîd derb xwariye û Şêx Seîd jî hatiye girtinê. Êdî ji wê berê xwe dide Berê xwe didin Şemdînan. Li wê dibin mêvanê Seyîd Taha yê Şemdînî. Dema leşkerên Tirk dibihîsin ku ew li wê herêmê ne, davêne ser gund û dolên herêm. Ji bo rewestana van êrîşên leşkerên Tirk yên li ser herêmê, ew derbasê Rojhilat dibin, li wê ji aliyê leşkerên Îranê ve têne girtin. Piştê demekî bi dizî direvine Xoye. Di wê navbeynê de piştî derbxwarina tevgera Şêx Seîd, dewleta Tirkiyê dest bi sirgûn, sirgûna serok eşîr, beg û axayên Kurd dike. Yên ku peywendiyê wan bi. Kurda re yan têkoşîna rizgariya Kurdistan re hebe jî dike ê dina jî dike. Li herêma Agiriyê hinekî serok eşîr yên wek Îbrahîm Axa Axayê Celalî ku bi navekî din Birwe Heskî Têlî jî dibêjin jê re li dij vî sirgûnî dertê û bi dewletê re dikevine şer. Li dû Biro Heskî Têlî gelek kesên ku tevlê tevgera Şêx Seîd bibûn û piştê têkçûna derketibûn derketibûn aliyên din yên Kurdistanê baş paş ve tên û tevlê serhildana Biro Heskî Têlî dibin. Di dema ku Îhsan Nûrî Paşa û hevalên wî li Xoyê ne, yanî 1927, rêxistina Xoybûn dirust dibe û li ser bûyerên ku li herêmê Herêma Agirî diqewimin bi biryara Xoybûnê ji bo birêxistinkirina şerê çekdariyê Îhsan Nûrî Paşa li gel 20 siwarên xwe ve ji Xoyê derbasê devera Agirî dibin. Pêşî ji Erzurumê dest pê bi kar dikin. Paşnê jî Îhsan Nûrî Paşa wek serokê yekem li Agirî serhildanê birêve dibe. Di bin serokatiya Îhsan Nûrî Paşa de her ku diçe ji gelek deverên deveran eşîr gelek eşîr wekû Hesenan, Cibrî, Heyderan, Celîlî, Qotan, Zirkan û wê din bi şervanên xwe tevlê serhildanê dibin. Ciyê şahnaziyê ye ku ji rojhilatê welat jî gelek welatparêz tevlê vî serhildanê bûne. Li gor hevkariya Xoybûn û rêxistinên Taşnaq yê Ermeniyan wek sembol çend çekdarên Taşnaq jî tevlê hêzên Agiriyê dibin. Pêşmergeyên Agirî ji aliyekî ve şer dikin, cihê nû dixin bin destê xwe û ji aliyê din ve jî li herêmên din propaganda û birêxistiniyê dikin. Di cihên ku digirin de îdareya wê jî saz dikin, şehrevanî, xetên telefonê, posteyê bi rêk dixin. Li wan cihên ku dikevine bin îdareya wan Alaya Kurdistanê ku kesk û sor û zer li wê bi dar da dikin. Di nav şer de rojnameyekî bi navê Agirî çap dike. Carna li gor îmkanê xwe li çapxaneyê tê çapkirin ev rojname, carna jî bi desta dinivîsînin û belav dikin. Dîsa ji bo serhildana Agirî sirûdekî bi navê Agirî tê nivîsandin. Ji bo pêşmergeyan du cure arm tê dirustkirin. Yekê jê ya efseran e ku ew arma xoybûnê ye û ji bo pêşmergeyên din jî ji metalê wêneyên agiriye agiriya mezin û agiriya piçûk wek arm dirust dikin. Di nav şer de li ser daxwaza dewleta Tirk di navbeyna berpirsên Tirk û yê serhildêran Agirî de hevdîtinek çêdibe. Piştê vê hevdîtinê li ser daxwaza aliyê serhildêran dêrên Agirî dewleta Tirk ji bo wan kesên ku hatibûn sirgûnkirin di ew ê Şêx Seîd de efûyekî derdixe. Hema bêje giştê Kurdên ku sirgûnkirî car din vedigerin cîh û warên xwe û piraniya wan tevlê serhildanê dibin. Her wiha hevsera hevsera yanî jina Îhsan Nûrî Paşa Yaşar Xan jî ji sirgûnê vedigere û li Agirî digihîje Îhsan Nûrî Paşa. Dîsa Îhsan Nûrî ji di wê demê de ji Şêx Mehmûd Efîd re nameyekî dinivîsîne û jê daxwaz dike ku ew nehêle hêzên Îngilîz li dij wana bikevin nav hinekî peywendiyên tevgeran, peywendî û tevgeran. Serhildan her ku diçe belayê deverên din jî dibe, berfireh dibe. Di şer de pêş teyarên şer yên Tirkan jî tê sûtandin. Serhildan hema bêje giştê çekên xwe yên şer di nav şer de ji destê wan leşkerên Tirk yên ku tên kuştin, êsîr dikevin ya jî çekên xwe dihêlin û direvin bi dest dixe. Di nav pênc sala de Komara Tirkiyeyê giştê cûre û amûrê şer bi kar tîne. Lê nikare pêşiya berfirehbûna serhildanê bigire. Ji bo wî jî bi Îran û Rûsya re dikevine nav dîplomasiyek siya bidestxistina alîkariya wan a. Di dawiyê de ji wana alîkariyê bi dest dixe û her sê her sê dewlet. Bi hev re êrîş dibin ser serhildana Agiriyê. Serhildan nikare li dij van her sê dewletan şer bike û di dawiya havîna 1930an de serhildan derb dixwe. Li dû vî têkçûnî gelek gund û bajarên Kurdistanê tûşê bombebaranê Komara Tirkiyeyê dibin, gelek kes tên kuştin û gelek kes jî cîh û warê xwe direvin. Îhsan Nûrî Paşa û gelek şervanên serhildana derbazê Rojhilat, Başûr û Binxetê dibin. Îhsan Nûrî Paşa ji jî li gel hevserê xwe Yaşar Xan jiyana xwe di bin gelek bandor û zordestiya dewleta Îranê de didomîne. Gelek caran ciyê wî tê guhertin. Piştî şerê duhem ya jî di nav şerê duhem de ya cîhanê de bi tirsa ku dê dest bi îxtilalekî nû yê Kurd bike ji aliyê dewleta Îranê ve tê hepskirinê. Li ger hemî bandor û zordestiyên dewleta Îranê, Îhsan Nûrî Paşa bi nehênî lêkolînên xwe didomîne, gelek maqaleyan dinivîsîne, li ser dîroka koka Kurdan lêkolînek dike, serhildana Agiriyê jiyana xwe dinivîsîne. Îhsan Nûrî Paşa di 18 Adara 1976an de li ser rêyek nêzîkê mala wî ya li Tehranê tûşê qezayekî bi guman ya trafîkê dibe û di 25 Adar 1926an de digihîje dilovaniya xwe. Cenaze Îhsan Nûrî Paşa li gel giştê bandora Savak bi tevlêbûna gelek welatparêzên Kurd bi merasimek maqûl li goristana ku navî Behiştî Zehra ya li Tehranê tê binaxkirinê. Ez li pêşiya we rêz û hurmetên xwe pêşkêşê serkirde, pêşmerge û hemî kesên ku di têkoşîna rizgariya netewa Kurdistanê de canê xwe feda kirine, yên ku ji ber vê yekê tûşê zilm û zordariyê bûne dikim û spas bo we.